جنا کرد li Kobanê bi sed salan dibin girdeş û aynên civaka ku baweriya xwe bi êl û eşîretê ji ber wê jî jina Kobanê azarê ji dû alîva dikişîne ji koletiyê yek ya civaka ku ew tê de ya din jî rewşa siyasî aborî her wiha jî fikrî مثلا كيف خب حرية خام بيشرب بكاتون نسبي عشائري وعادات وتقاليدي ما مثلا بوفو كولي ما بوان حرتش تعيبون هيدا ما بيشرب كاتن رابطة جنابو تشيبون منظمة تشيبون چون هاتني ما مثلا كيفي ما تشيبو بوفو كولي ما جي هيدا مرا بيشرب كاتن سالکه ننورمال د سر جنا کوبانê را derbas bû û bi taybet piştî êrişa çekdarên îslamî li ser vê herêmê ji bilî zilma mêr ew neçarma ku bibe penaber û koçber li dûrî welatê xwe. سرجانه ما پر عذاب دی یعنی پر عذاب دی عذابی مدی کسی ندی از 10 رو بون عملیات ببو برخطه از 13 ریال برخطه را کردم دو یعنی و سرما و باران هم گیر برخطه را کردن هوشی که تنه دهات مال قضیفه کن ما را کردم درمان خواه درزی خواه تشتی خواه مگیر سر خطه خواه علاج کرد نیم ملاتا و کرکا خود دابو ما پر ظلم دی Desthilatdariya mêr di civaka Kobanê da nikarîbû bibe asteng û sînor li pêşvîna jinê û wê dikarîbû li kêleka mêr şer bike ta ku pêla jinê di hindir refê pakrewanan da nêzîkî pêla mêr bibe. بتایبەت جنا کۆبانێ پر هەوڵدان دان کو خلاص کە ji پر قeyd û bendan vê ra yani kanî bû xwe xelas kir ji pir tiştan çi ji warê civakî çi di warê siyasî da kete pir ciyan û kanî bû jêhatî bû di şoreşa Sûriyê da beşdar bû di şoreşa Kobanê da beşdar bû îspat kir no ewiya jî li kêlek peyê di her hawî da kanî bû di rakirinê çekê da dîsa hember li kêlek peyê sekinî û kanî bû Di vê demê de jin bigihê çû astê lê dimîne rastî ew e ku ji sedî 35 ji jinê tê îşkencekirin û mafê wê hatiye talankirin pêweriya nûnertiya jinê di hindirê lêvegera siyasî da ji aliyê enkesê ve tek kes dike ku tanûha jin koleya civaka kuçanda xwe ya mêre ji bilî jinê. Welat Bekir bo Orient News, Kobanê.